Belê bînerê Dvar Media, di niha de em li çuaryana senterê Şêxan în. Weke diyar eva li pişt min trafîklayêta Şêxan e. Min divêt ez buha behsî vê trafîklayêtê bikim. Ji Hewlêrê heta tu digihîye Zaxo, bi tenê ev trafîklayête maye, nehatiye rakirin. Ji bo çêkirina vê trafîklayêtê û çawaniya karkirin ser vê trafîklayêtê ku bibîte underpass, me peywendî bi bajêrvaniya Şêxan kir. Ewan got dîzaynek ku hatiye çêkirin ku bibîte underpass we ev dîzayne hatiye rewanekirin ji bo hikûmeta Iraqê bo hindê ku bûdceyek bihête terxankirin lê heta nuha hîç bi repareyek bo nehatiye terxankirin. Wî berpirsê bajêrvaniya Şêxan bo me da diyarkirin got eger hat û hikûmeta Iraqê her çi pare dabîn nekirin eva wî demî de hikûmeta herêmê dê bi repareyekê dabîn ket û ev trafîklayê te namînît û dibîte underpass. Di mahîk axiftin ya varê ye.